Vêca Sêrt navendekê wisa ne ez pê gelekî wekî we hemûya pê serbilind im û bixwazin em hema wisa dest pê bikin em ji bo rihê Miradê Kinê em ji bo rihê Miradê Kinê Miradê Kinê kedeke wê mezin ser me hemûya heye bi stranên xwe bi awazên xwe. Ez stranê wî dibêjim. Şî wî zêde ye dikes. Ji xwe min wisa texmîn dikir vêca tişkerema xwe re stranek. Ya bêjim jî hemî yê wî ne û yê Rehmetkê Mehmed Elî hemî. Xwedê rehma xwe lê bike Mehmed Elî jî xweş dibû. Vêca te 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 bi xwe Muradê Kinê dîtibû an? Min dît ez zarok bûm min dîtiye. Te te tu bixwazî behsa wê jî bike te ku derê dîtibû te çawa dîtibû? Wî çaxê ez bi we re bike 12 13 salî bûm. Belê. Te ku derê dîtî? Min li Sêrtê dît, vê dê min dît mala rehmetkê birayê min. Belê. Ew wî havalê hev bîn, diçûna hev re diçûna kewa. Hev re diçûna kewa dihatin jî dihat cem mala me bijî hinkê tembûr lê dixist. Bijî xwe elma tembûrê wî ca rojekê hat ewî rehmetiyê birayê min Seîd derî dan bijî derî vekir mirînî ve ew. Dema min dît ve ew xwe hêdanê di ew ka min da şerm. Kî çiqa got ka bêje lo de ka bêje ma ev kî nekî min got xwedê ez Çawa ez xwe te bêjim ka bêjim. Yani çawa te deyde li tenos kir. Ma ka bêjim êdî. Ya min dît got ya deka lê bide em ê nexwe ji te re kemaçekî çi xwe elmîne kemaçe ma ev çi dûvê çêlekê ya. Ya hazir ma ev çi dûvê çêlekê ya. Tiştî tiştî jê re bêjim. Em ê kemaçeka te çêkin xwe elmîne kemaçe. Min got Murad abi والله ez ê çawa bielîm min. Ne kes de ew gavê bêje min ya ku ka te ewa te bike rabê tembûra min erdê de şikê nade. Rabî rêkin ev taskê elemiyan avê hevê. Taskê şor anîn sûkê. Eyarê kêrgoşkê jî kê zivistan bî. Dikanê dayxan bi got Seîdê biram got here wê kêrgoşkê bîne were. Em ê çerm bê çerm bê jê vekin. Em ê goştê wê jî bixwin û çerm wê jî ez ê jê re bim ser taska elemiyan. Weke rojekê de wek meselên ho eyarê masê wî çaxê yê yê kêrgoşka. Rabî darê çû bi demirek çêkir ma heta da ji were hasil çêkir. Ez ê çawa lê bidim. Ya ku hal û tu lê bidê tu hal lê bidê hal ê me'limen dewamî ne li ba min e. Bijî rabî van da danê ser Tayyîbê û min Tayyîb lê dixist û ez jî gel pey çûm. El pey Tayyîbê çûm. Saet bî 12 şevê jê pê de. Heta roj ti kesî neyta min lê dida. û heta dê dî here ve çû sal du sal sê sal heta min xwe elima. Min xwe elima Xwedê dî. Ê Xwedê xêra Muradê kinê yê dî jê bîne. Erê wallah. Xwedê rehma xwe lê kir. Min re meraq bî. Yani aile ma de ji bavê min vir de mesref xwe walê nede nedihiştin. Ta nedihiştin ez jî lê bidim. Yani te ji hingê ve dest pê kir? Min dest pê kir yani. Yani min dest pê kir. Zarokê min jî nêzîk nabîne. Yani aile ma de mesela ez ji min re bî meraq. Yani tu bawer dikî mesela rojê hezar insan ji te re dua dikin ji ber vê hunera te. Ji min re zah meraq e. Rojkî min meydana Siwêqa lê dida. Koçerê navî nabêjim. Dawetê de jî wele dişim têm dibêjim min dî kopalek. Ji ber koçerê navî newere bêje. Min dî kopalek ava vê de min halî bû. Gel va tanişem kevê di milê dire bû. Te ma fîşek bî. Kopal wele Belkî hene kiribe. Belkî bi kupalê xwe hene kiribe. Min dî ku han te Kurd xwastiya min tir. Ava kîrîn. Av vira baş xwe. Êdî te rojekî her kesî rahiştê. Dema her kesî rahiştê wê çaxê ez dirêj nakim. Ji bo ku bikeve qeydê û ji bo ku mêvanê dî jî divê tu yekek tu bêje kekê me Sadedîn eşqa wî ça dest pê kiriye û tu ji kîjan gundî tu ji kîjan eşîrî? Ez eslê xwe ez jî garisî me. Ser sera ser çav. Kuçere garisa me, kuçere mişarê me. Eslê xwe mesela em Îsxasê Ji kîjan bavkî ji karisa? Em mala Elî Kure Ezeb in. Ser ser. Û bapîrê me mesela rûnişt koçeyî dikirana deş heywana berda rûnişt em çûn bêdorê. Em ji Îsxasa çûn bêdor em bêdor rûniştin me deş koçerî berda me koçerî nekiriye. Û bahsê malî me uca min re hoşta bê ez Bî mezrek, raşt. Bî mezrek devam dikim. Sereta xwe. Koçeyê berda. Tê kîjan stranê bêjî û te cara pêşî kîjan vê stranê ku derê seh kiriye an jî şop kiriye an jî Rahmetiyê Mirad min ewil min ji te re got min got stranê wî dibêjim. Belê. Stranê wî zêde yê kesî nabêje. Sereta xweş. Kerem ke. Em yê Rahmetiyê Mirad in. Xwedê rehma xwe lê bike. Amîn ya Miriye hemû jî. hazira jî. Ez ê yarê gewrê bêjim. Yarê gewrê. Yarê gewrê gidê gidiyanim. Min ku dinya li me germa. Gidê gidiyanim ku kelano bi kele yar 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 gewrê. Gidê gidiyanim lê berîka jêriyem. Necatê kal xezala min ku karê xwe dane min xile yar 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 gewrêyem. Lê gidê gidiyanim li sala parvî çaxê gewra min ê. Ku qîzekî çêd mala bavê xwe de nikar bû hay yar yar gewrêyem. Ez ê çi bikim sala mirê vê salê lê gewra min ê ketî serdarê dergûşê. Lava ez xwe re kirî karo diemile yar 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 gewrêyem. Ya yar gewrêyem ya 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 sabrêyem. Ya yar gewrêyem. Ay gundoyam. Ah me gewram delala sabrı dilimi peygamber Yar gewrem Gidi gidi yarim Dünyalime gelmeyim Havay ay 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 Bu kelano dikelici yar gewrem Lewezê çi bikin bilê berîka jêrê Necatê kal xezala li karê xwe ji bijiyar gewrêyem. Ez ê çi bikim sala parvî çaxê. Gewra min ê qîzekî çêl mala babê xwedê jî nezewicî yarî gewrê Ez ê çimkiyê sala birê vê salê Vaya gewra min ê ketî sera darê dergûşê ji ber derd û kula me re kom tala Wela va ez xwe re xew de çoyê diponijî yarî gewrê Gewrê ya yarî gewrê Oy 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 sabrê Were ya yarî gewrê Oy oy bexê Ax gewra min delala Delal dilê pê te nayê berxê.